Mawê du heftiyana salaniya xwendinê bi şêwê elektronî dest pê kiriye. Lê ta niha mamosta û qutabî neşiyayne xwe digel vî sîstemî biguncînin. Bi gotina mamosta em dehan kêşeyên teknîkî di nav vî sîstemî de hene û hikûmet jî bi vê rêkê xweşdabeşkirina mûçê mamosta û dabînkirina pêtiviyên xwendinê dibe dizît. Ez wesa dibînim ev sîstemê online sîstemekî neyê cihê xwe daye û hikûmetê bi xwe jî bawerî pê nîne. Belê ev çend e yekî ye bihane û hecet bo wê çendê ku vî sîstemî bêxine ber destê mamosta û qutabiya ku pare ber dest nîye. Her gava pare ber dest bo vê hikûmetê hebîtin ez bawer im roja dîv de dê vî sîstemî hilweşînin. Her wesa ji ber vî barê aborî barekî mezin yê keftiye ser milê Dayîbabê qutabiyan yanî em bînîn sîka mobayla û iPod û tiştên elektronî zêde û zêde bûy. Yanî dî bînî pêşmergeyeke ve du heyve mûçê xwe newergirtiye qutabî duyê dixwaza telefonê û iPoda jê diyan. Yanî em bînîn ev sîsteme divê zîtîn wext bête hilweşandin. Bo nimûne ez wek mamostayekê pola nehê û babetê min komelayetî, babetê min çi wane nekirîne tê de. Ya duê ev heft heyve heşt heyve ev malpere ketiye karî Qutabî navê wan a yê çoya poleka dî navê wî her yê sala par e, her li pola xwe ye. Pêdivî ye updatek bête kirin. Li va dumahiya piştî me ku dayîna qutabiya careka dî çoyne ser vê malperî gazindek tête kirin ku nave bin passwordê wan a. Me digot diyar e xeletiyeke dayê heta em li dîv çoyn derket uploadeke mezin dikevîte ser hizra van teknîkara hizra hindê nekiriye ku êk dem da gelek qutabî biçine ser. Waneya hey tê de heşt xuleka. Babetê bîrkariyê min ê dîtî li Polanê heşt xuleka. Erê çi kîj dewleta dinyayê xirê di heşt xuleka de babetê bîrkariyê dê te gotin. Ji bilî tu tu layena ruhî ruhî xirê çi ruhiyet di dersê dayîne wek rojnamekê mamostayê li ber dataşoyî wanê dixînîtin. Ji bilî neguncandina sîstemê elektronî digel jîwarê Herêma Kurdistanê, bihayê iPad û komputeran jî di bazarî de bilind bûye. Bi rengekî 150 dolar çûne ser her laptopekê û bi vê çendê jî bargiraniyeke mezintir dikevîte ser milên semyanên qutabiyan di van kewdanên aboriyên berteng de. Çi pê nevêtî digira min çikî pitir daxwaziya ketiye ser û kemiya hatina laptopî di bazarî de geleka kêm bû çiku wek dewlet wekî hikûmet gelek daxwaziya ser laptopa kirî ji kompaniyê te vê serekî HP, Lenovo, Dell. Û bi taybet daxwazî gelek bi ketiye ser. Wextê daxwazî gelek ketiye ser û kemiyê kêm bit, boyê wan a giran bit. Te ya hey min girtî laptopê nî û yê cidîd û yê hey yê destê duê mistemil. Van kawdanê nûke em tê de pitir xelk mecbûr e sekte destê duê anî mistemil. Ew jî hem cayî giran bû ji ber çikî daxwazîya wê ketiye ser. Nûke tu çi bi ji bo xelkê geleka bi zehmet ketî. Her laptopî sed dolar, 150 dolarê çûne ser. Û van kawdana xelkê parê ne û mecbûr in online e lazim e bo zarokê xwe peyda kin. Her çend e Wezareta Perwerdê ragihandiye ku sala nû ya xwendinê li dehî vê mehê bo polên sê bineret ta 11 amadeyî bi şêweyê elektronî dest pê diket. Lê ta niha hîç livînek nekeftiye prosesa xwendinê û tête xwestin ev sîsteme bihête hilweşandin ji ber ku çarenivîsê qutabiyan helawîstî maye. Ev e ji bilî kêşeyên teknîkî û bargiraniya madî. Amed Birîfkanî, Kenalê Asmanî yê Peya, Duhok.